Bi rastî her bi muxteserî rêxistina navmala Kurd e. Ev hemî hêzên ku nwênerên gelê Kurd in û bi hilbijartin bûyne nwêner. Rîna xwarê li ser êk tavla danûstandinê bi şeweyekê demokrasane bi şeweyekê aştî. Du karakirina şer'iyeta derencama hurmeta hilbijartinê wan in di mesela perlemanî de rêxistina evî perlemanî û karakirina perlemanî ya duyê jî bihêzkirina hikûmeteka aktîf, hikûmetek ku bişêt di rêka damezraweyên xwe de xizmeta vî gelî biket. Bi taybetî ku ev rike em piştî qonaxa ku dîne ya piştî DAIŞ'ê û ecîndên nî û pisyarên nî dê kevne dê rû bi rû gelê Kurd bin, rû bi rû qiyada Kurdî bin, gereke ev rike ew rîne xarê û xwe amade kin bo piştî DAIŞ. Cemawerê şerefmendê bajarê Dihok. Berî 26 salan û di rojeka wekî ev rû de kerb û kîna hewe dijî zor û sitema rijêma Be'sa regezperist gihişte lûtkey û li bin pêyên rijêmê û sîxur û dar û destên wê bû volkaneka agirîn û bi hevkarî û hemahengî digel pêşmergehên mandonenas axa pak û pîroza bajêrê ji qirêj û gemara distemkaran hate ramalîn. Yekem car bû bajarê Duhok bi azadî pêşmergehî hembêz biket û xelkê bajêrî hewayê azadiyê helkêşa û alayê rengînê Kurdistanê li ser avahî û telarên bajêrî hate çeqandin. Derencamê serheldana bajarê Duhok û tevaya bajêr û bajêrk û gundên başûrê Kurdistanê yekem Perlemanê Kurdistanê di dîrokê de hate hilbijardin û yekem hikûmeta Herêma Kurdistanê hate pêkînan û federaliyet jî bû defakto û rastiyeka mêjûyî. Cemawerê xoragir. Cihê dax û nîgeraniya me ye wekû malbendê çarê rêkxistina Duhokê Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê ku salroja vê ya de pîroz û pir bayex hevdem e digel rewşeka neasayî li Herêma Kurdistanê. Komeka qeyrana berûkê herêmê girtiye, qeyrana darayî, qeyrana siyasî, nakokî digel hikûmeta federal, pekxistina perlemanî ku dezgehê rewayê berhemê serheldanê ye û nûnerê rasteqîneyê milet ye. Zêdebarî vê çendê, Pêşmergê Kurdistanê di şerekê çarenûsaz de ye digel teroristên DAIŞ. Di vê roja şikodar de daxwazê ji hemû part û layenên siyasî dikeyn vegerin bo lojîkê, diyalogê û danûstandina kombûna dest pê bikin û berdewamiyê bidene giftûgoya ji bo dilniyakirina xelkî û vegerandina mitmane û baweriyê bo nav kadran û cemawerî û dîtina rêgeçareyekê bo derbasbûn ji van qeyrana û ji vê rewşa nexwazraw û baştirkirina jiyan û jiyara xelkê û danana sinûrekî bo êş û azarên hemû miletî. Nemaze fermanber û xwedan mûçeyan ku bê guman êk ji armancên serheldanê bû. Dubare daxwazê ji part û layenên siyasî dikeyn hemû hewl û bizava bêxne karî pêxemet êkrêziya navmala kurdî. Çunke bi dîtina me ev barûdoxê neasayî û nakokî di navbera partên siyasî di vê qonaxa hestiyar de nek tenê hereşe ye bo ser asayîşa netewî belku hereşe ye bo ser asayîşa civakî jî. Nemaze pîlanên derekî dijî ezmûna me ya demokrasiyê hene û Iraq jî ya berev dumahîk înan bi efsaneya DAIŞ diçîtin. Bûye êkem û baştirîn pêngav bo xwe amadekirin bo qonaxa piştî DAIŞ parastina êkrêziya navmala Kurdî ye. Hêviya me ew e part û layenên siyasî beramber hereşe û metirsiyên derekî û navxwe êk helwîst û êk deng û reng bin. Em wekû Kurd jî nekevîne di davên dijminan de û nebîne beşek ji nakokî û ecindayên herêmayetî. Li dawiyê 26emîn saliya de serheldana bajarê Dihok li xelkê kurdperwer û welatparêz û kes û karên şehîd û enfalkiriya û pêşmergên qehreman û kemendaman û zîndaniyên siyasî û tevaya xelkê bi rûmet û serbilindê bajarê Dihok û tevaya Kurd û Kurdistaniyan pîroz dikeyn. Malbendê çarê rêxistina Dihok Yeketî Niştîmanî Kurdistan.